Kak Mîrza dest pê bike ez bawerim. Neka tiştekî kir. Erê wa online a live. Tamam baş. Êva êvara we bixêr bînerên Çarpel Medyayê. Ewa demekî dirêj bû ku em bernama xwe da. Eva demekî dirêj bû ku me me navbeyn dabûye ji hinekî sebebên cûda. Eva îsa dîsa îşev em bi we temaşevanan re ne. Wek her gavê hûn dizanin ku em bi xêrxatina we dikin û dibêjin bi têbinî û pirsên we dê bernama me dewlemendtir bibe. Wek her gavê dîsa ê me serî de vîdeokî me heye. Em ê gudariya vîdeoyê bikin. Paşê mamosta Elbaqî dê mêvanê me bide nasîn û paşê jî em ê derbazê bernamaya xwe bibin. Kerem ke vîdeoyê bişeyne. Belê carek din em mêvanê xwe ew bikin bînin stûdyo berê carek din hûn tev xêr hatine. Mamoste pêşiya ku em derbazê bernama xwe bibin dizanî ku doşe îro beyanî destê sibê nêzîkî heşt ne heq mûşekên dewleta Îranê carek din bi ser Kurdistanê ve hate reşandin. Bi giştî em wan rûreş dikin û her wiha di wî bûyerî de ne hep pêşmergên Komela Şoreşgerê Zehmetkêşanê Kurdistanê şehîd ketin. Em serxweşî ji bo hemî malbatê wan dikin û her wiha heval û hogirê wan û em dibêjin ewana dê têkoşîna rizgariya netewa Kurdistan de her bijîn û rihê wan şad be belê. Û mamoste ka eger mimkun e ka tu li ser mêvanê me jî çend gotinan bikî ku em derbas bin. Belê temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya. Em tev wek tev bi xêr û xweşiyê silav dikin. Mêvanê me yê ezîz mamoste Elî Şemdîn e. Nivîskar û siyasetmedar e. Ew xwe xelkê me yê Qamişlo ye, sala 1985 an ji dayik bûye. 58 bibûrî. Çû kir. 58 berê ji dayik bûye. Xwendina xwe li zanîngeha Helebê qedandiye wek di beşê endezyariya çandiniyê sala 1980 temam kiriye. Ji mêj ve siyasetmedar e, endamê bîrowa siyasî di Partiya Pêşverû de an jî Partiya Demokratî Pêşverû ya Kurdî li Sûriyeyê. Her wekî din jî nûnerê partiya xwe îro ro li Herêma Kurdistanê li bajarê Silêmaniyê ku bi cih dibe. Endamê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê, Kurdistana Başûr an jî beşê Iraqê. Gelek berhemê wî hene bi rastî wek me got nivîskarekî navdar li nav me Kurdê Rojavayê Kurdistanê gelek berhemê wî henin çi berhemên wî afirandinin çi berhemên wî wergerandinin ji zimanê Kurdî anîn Erebî an ji zimanê Erebî anîn Kurdî ji pirtûkên wî balkêş ragihandina û raya giştî ya Kurdî li Sûriye got bi zimanê Erebî ye. Vî şerî rawestînin li gel mamoste Dilovaniya Xwedê lê bi Hemîdê Derwêş pirtûkek bi hevbeş derxistibûn bi zimanên Erebî. Tevgera Kurdî û mesela perçebûnê ew jî bi zimanê Erebî hatî nivîsandin. Herêma Aşîta yani kesên Aşîtî yani li cem me ew jî beşek me yê Kurdin Li herêma me yê Cezîrê nin li ser wê herêmê axiviye ew jî bi zimanê erebî ye. Bi rastî gelek pirtûkên we ku me got çapkirî henin û hîn jî hîn li ber çapê ne an jî wê çap bibin di demek nêzîk. Di warê wergerand wer bêguman gelek pertûkê dî henin me bi nav neanîne pertûkê herî îro ber çavê me hatin. Pertûkê hatin wergerandin Îmareta Ebdulxan Bedlîsî ji Kurdî anî Erebî. Ronî li ser tevgera Kurdî li siyasî pertûka Mamoste Hemîdê Derwêş ku ji Erebî aniye Kurdî. Pertûka Şoreşa Şêx Seîdê Pîranî her wekî dî jî li ser heyva şîî li Rojhilata Navîn ew jî pertûkek hatiye wergerandin Jaliyuve û pertûka Nisrîn Qasimlo Ewropiyek di welatê Kurda de goşkurdî anî Erebî. Bêguman wek min got Mamoste Elî gelek berhemî henin û hetanî jî berdewam e pirtûka derdixe û her wekî din di warê siyasetê de mirovekî nas e. Em hêvîdar in îşev em demek xweş pêr biqedînin û em karibin bersivê we jî temaşevanan û bersivê Mamoste Mîrza jî bînin ziman. Fermo Mamoste Mîrza. Belê carekî din ji bo mêvanê xwe em dibêjin hûn bi xêr hatine ser sera ser çava û em yekser derbas dibin. Mijara me ewilê helbet parlamentoya Sûriyê û wê awayê hilbijartinê, awayê pêkanîna wî parlamentoyê û her wiha çend parlamenter bi navê Kurdî li wê ne em ê behsa wan jî bikin ka çi dikarin bikin çi nikarin bikin. Pêşî dixwazim ji ji mêvanê xwe bipirsim şêweya ya avayê ku pêkanîna parlamentoya Sûriyê çiqasa demokratîk e ya jî çiqasa li li ewkê dinyayê tê û her wiha tê de tê de di navî parlamentoyê de mafê Kurda çima ewqasa kêm maye dibiya çiqasa biya li gor li gor ewkê hêjmara nifûsa li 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 ewkê Sûriyê û Kurdistanê. Gelekî spas ji we re. Ez gelek memnûn im ser vê pêşkêşkirina me bi vî şêweyî ez memnûn im gelekî spas ji we re. Bi rastî gelek dem jêr navê em nîşan bidin ku ev parlamento ne demokratî ye ji ber gotina demokratiyê her ji roja ku ev rêxistin hatiye ser desthilatê, gotina demokratiyetê di witara wê siyasî de her nîne û qedexeye jî, ne got tenê nîne, qedexeye jî û bi rastî yanî di vekirina wî perlemanî de serokê Sûriyayê Katî gotinek xwend, ew gotin jî kî yanî nasnama vî perlemanî nîşan dide Ku bi kurtî gotinek gelekî kurt bû, bes gelek cara tê de şûra hat bikaranîn li şûna demokratiyetê, li şûna perleman, li şûna encûmena gel gelek navê ê şaristanî hene ê ku bi kar hatiba mixabin nêzîkî wan nebû û nehişt û diyar e jî ne ne mimkun bû ku kesekî dî jî wê bi kar bênê. Ji bo wê yanî bi rastî nasnama wê her wiha diyar kiriye ku şêweyekî ne demokratî ye vê ca ku em werin ser şêweyê ku pê ew endam anîne perleman jî yanî eger em li wan jî binerin ew jî kî gelekî bi hesanî diyar dibe ku ev Berleman ev endam ne bi şêweyekî demokratî hatine 210 endam in Di do li ser siya li parêzgeha dihatin destnîşankirin û yek li ser siya jî kî ji wê ji wa endama dora hefteyî Serokê Komara Sûriya ê katî ew destnîşan dike. Yanî ev ê destnîşan dike ji xwe dîmoqratiyet tê de nîne destnîşan e ne tişkî dîtirê ye û ne kesekî Ne lijnek hukema yan lijnek bawerpêkiraw ew kes nîşan kirine. Ehmed Şera serokê katî yê Sûriya ye û naskiriye bê ji ku hatiye û niha jî kî bi çi şêweyê Sûriya birêve dibe. Her du beşê dîtirê ê ku li ser sisiya ew jî yanî bi şêweyekî hat destnîşankirin yanî komelek xelk li her parêzgakî hikûmetê destnîşan dikir û ew ê hikûmetê ew kandîdê got hatine ber destê ewa yanî ew lijna a ku hikûmetê destnîşankirî dewrê her parêzgah dor 200 kesî bû ewana ev kesê ku bûne endam perleman de ewa hilbijartin dikir û destnîşan dikir ew jî yanî komîte bi xwe ji destê hikûmetê hatiye destnîşankirin û ewa jî kî vêce xelk. Destnîşankirin yanî bi rastî dişibihê her tiştî naşibihê berleman, naşibihê yanî encûmena gel, dengê gel tê tune bi rastî. Belkî kesê baş di nav re hebin kêm zêde bes ne bi şêweyê demokratî hatine hilbijartin û nekarin bêjin em nûnera ew xwe camêra nikarin bêjin em nûneratiya xelkê Sûriya dikin. Karin bêjin ew 70% û Kurd jî nava de hene ew hefteyê ku hat destnîşankirin karin li perleman bêjin em nûnerê Serokê Sûriya ê Ehmed Şer'in û ew ê di do ser siya ê mayî jî kî karin bêjin wela ew lîcanê ê xwecihî ê ku em hilbijartine em nûnerê wan e bes ne nûnerê milet in bi rastî belkî yanî kesê baş wek me got nava de hebin jî lê bi rastî nasnama wa navê nûneratiya gel li wana bê û em nikarin bêjin bi wana kê bi wa endama bi wa 207 endama ji ber sê endam ê parêzgeha Swêda bûn hîn beşdar nebûne ew 107 207 endam karin bêjin em nûnerê hikûmetê ne di vî berlemanî de bes nikarin bêjin em nûneratiya miletê Sûriya dikin û ev yanî ev tiştê ku me got nebê bextîke jî em li wa dikin. Yanî wek me got serokê Sûriya hat ew encûmen vekir gotineke kin gelek cara tê de got ev şûra ye. Şûra jî diyar e yanî ev wişe ev gotin ji ku hatiye ew jî kî diyar e ji kultura îslamî hatiye ji witara siyasî a îslamî hatiye ne ji witareke medenî sivîl hatiye ne witareke ne gota yanî ne gotineke yanî bêna şaristaniyê jê nayênê belkî demê berê tênê bîra me û ew dem bi rastî ev kultura bi vî şêweyî yanî kes bawer nake ku wê karibê Sûriya birêve bibe wexta ku encûmen wekû dezgehê herî serekî ku ê teşrî'î ye, ê ku îşrafê li ser desthilata tenfîzî dike, ê ku yasa û qanûn jê derdiçin, ha ev dezga ye û ev jî bi vî şêweyê hatiye dayîn. Mixabin civînayekê ji wî encûmenî gelekî hêviyê xelkê beravêtî kirin, ewqa qurbanî û wêranî û koçberî û penaberî û derbederî a ku bi serê xelkê Sûriya de hat, yanî li benda rojek wilo bûn ku perlemanek li werê li dar xistin hêviyê wa cîbicî bike. Ew hêviya ku ji bo wê derketin kolana wexta derketin jî kî 15 2000 û azara 2011 de yek slogan bû û ji bo yanî rûmeta miletê Sûrî û ji bo azadiya wî nake. Bi rastî her du wişe jî tê de diyar nebûn di civîna ewil ya perleman. Belê gelek spas. Xelq viya çawa şîrove dike? Xelqên Kurdistanê taybet em bêjin aliya Ereba belkî bi awakî din e lê xelq anha û aliyên siyasî navbera wan de çi ferq heye ku çawa şîrove dikin? Wek me got yanî ji xwe beşekî mezin ji xelkê Rojava ê Kurd aga wana lê nebû çilo hatine hilbijartin jî. Ne tenê yanî jê nerazî ne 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 pê jî agedar nebûn hê yanî nebihîstin ku hilbijartin çêbûne û kî hatine hilbijartin û nebihîstin ku wê perleman rûnê ya rûnenê ev beşêk zorîne ev bû. Bes beşekî dîtir ê ev ê siyasetmedar û rewşenbîr û ev ê ku yanî mijûl in bi bi karê kar û barê siyasî ê Sûriya yanî belkî agedar in ewanan jî kî bi rastî wek me got yanî ne reya we hatiye xwestin, nerîna wa nehatiye xwestin û ne jî bi dilê wa jî çêbûye. Yanî bi rastî yanî ê ku çûne rêza me ji bo wa heye ew bi xwe camêra nikarin bêjin em bi dingî wê xelkê hatine û ew xelk jî kî nikarin bêjin wela îro me kesek şiyandiye perleman. Man em û şensê xwe ega kesekî baş di nav wê xelkê de derket ji cem xwe xwebexş karîbû tiştekî gotinek baş bêje yana nabe. Yanî bi rastî anha kesek serokê komar ew destnîşan kiribe û biribe perleman di ser miletê wî re û di ser pêkhata wî re. Karê çi bêjê wî serokî bêjê ji bo vê pêkhata nake ka cîbicî bike yan mafê wî nake. Û diyar bû jî yanî ez naxwazim têkevim tefasîla de ewa endam perlemana jî wexta xwe pêşkêş dikirin yanî şerm dikirin bêjin em nûneriyatiya vî miletî dikin ji ber ku rast nîne. Û ji bo wê jî kî xelk jî nerazî ye û ew xwe jî kî dil yanî bawer in ku inu ne nûnerê xelkê ne, ne dengê xelkê hatine. Maye vêca her yek ji wana kê ku karibê ji cem xwe ji hişê xwe yan ji baweriyê xwe karibê di wir de gotinek baş ji bo vî miletê Sûrî giştî û ji bo Kurd jî bi taybet. Mixabin yanî nûneratiya Kurdê Sûriya wek milet tê de nîne. Wek mumkun e wek bereyeke siyasî yan partiyek siyasî yan kesayetiyek serbixwe jî ew jî hene. Belkî ew tê de beşdar bin. Bes ewana jî bi rastî yanî nikarin bêjin em nûneratiya miletê Kurd dikin li Sûriya. Ji bo wê miletê Kurd Sûriya bi giştî wek milet yanî ne di wê baweriyê de ku wela nûneratiyek wî çûye Şamê. Mumkun e hêzek siyasî hebê wê min ji xwe re kesek di do şiyandina ev çû. Di do di vê mewdû xala di do di vî babetî de yanî bi rastî em dizanin di ev welatê ku Kurd tê de dabeş bûne û meselen perlemanê Îraq wek nimûne perlemanekî bi şêweyekî demokratî û fîdralî yanî wek pêkhata fîdralî temsîl dike Îraq wek pêkha wek fîdraliyekî teamul pêr dike tevî wê jî tevî wê jî Kurd û Kurd iqlîmek û herêmek in jî nikarin bi deng li perleman pirsa xwe çareser bikin. Divê hemahengî hebe, divê tewafuq hebe, divê xelkê pêkhatê dîtirê razî bikin, li gel wa tehalufata bikin û ew jî divabû divabû di va 15 salê çûyî de çi li îtîlafê, çi rêveberîk li ser erdê hebû, çi siyasetmedarê dîtirê li nav dinyayê belav bûn, her yekê wek Yanî divabû nûneratiya miletê xwe bikin, karibin ji bo roka halo ew pêkhatê erebî yan pêkhatê aşûrî, siryanî yanî pêkhatê dîtir gerek razî kiriba karîba karîbana raya giştî a perleman bi alî xwe de kişandiba. Lê ew jî kî nebûye bi rastî divê heta niha yanî ê perlemaniyê ku çûne perleman lêdwana didin Dibêjin xelkê di perleman de li gel pirsa me nînin û diya nîşana wê jî çi bû ku kurdekî xwe kandîd kir ji bo cîgirê serok dengê kurd kamil neanî. Kurd yanî grûpa kurdî ewa digot grûpa kurdî 11 kes in. Ê dengê anîne tevlû ê xwe ê kandîd tevlû ê xwe deh kes deh deng anî yanî kurda bi xwe jî di deng nedan. Yanî bi rastî emel prosa siyasî Sûriya hemû bi giştî birêke şew şaş û çewt re dimeşê û ê me jî wek Kurd bi rastî heta vê kêlîkê me xwe amade nekiriye, me xwe hazir nekiriye ku em karibin bi vê proseyê re bimeşin, mafê xwe li ser xelkê Sûriya û li ser desthilata Sûrî ferz bikin. Û weda yanî bi vî şêweyê mixabin. Belê gelekî spas. Ez Pirsekî min dinê heye di vî werî de lê ez biçim ba mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî tu ji ji bo van pirsa çi dibêjî? Yekê jê mêvanê me dibêje carekî ev hilbijartin hilbijartin nîne wek şûra ye wek destnîşankirina 70% ji xwe lo çi ye ji sisêya yek ji xwe Ehmed Şer'a bi xwe tayîn kiriye evê dinê jî dîsa wana bi xwe tayîn kirine bes wek formalîte anîne gotina va Enda ew ke namzet e û hûn jî bêjin erê ku hatine hilbijartin û çûne wê derê, yekê jê eva çiqasa li li sîstemekî ku bikaribe xelqê îdare bike tê, em wisa bêjin, çiqasa lê tê, dê bikaribe viya wiha bidomîne ya jî çima wisa kir û û xeyn ji wî jî li Kurdistanê nîvê xelqê boykot kirin. Neketine qet neçûn ser ew ka jî qebûl jî nekirin. Ê ew ka jî çi ye dirziya jî ewana jî xwe qet xwe nêzîk nekin endam jî nedanê. Dê dêva çawa bibe? Yani tu çi dibêjî bo viya? Belê ew dibêjin prosesa îro ro li Sûrî heye hemî katî heta pêkanîna parlemana îro ro Sûrî parlemanek katî ye. Yani ew nabînin parlemanek hemdemî ye ji bo çar sala ye. Karibe gelek tişta bike heta ew çi biryarê bên anîn di hundirê wê parlemanê de jî ew şer'iyeta gel tune wek ku mamosta Elî jî got yanî ji ber ev kesê ku ketine parleman ne bi dengê miletê Sûriyê gelê Sûriyê hatiye ketine parleman. Lê belê em bivên nevên îro ro rewşek heye li Sûrî hikûmetek katî heye serokek heye dewletên zilhêz piştevaniya wê dikin. Em bivê nevên em Kurd divê em xwe têxin vê prosesê. Yani em çavgirtînê bikin li ser bingeha vê kesên desthilatdar li Sûrî çi bingeha wa bû, mirovin radîkal bûn, mirovin teror bûn, mirovin çi bûn. Em nikarin vê ber bi çav bistînin çima îro demek heye, firsetek ji bo Kurda heye, wê firsetê karibin qezenc bikin têxin destê xwe de. Bêguman mesela parlemanê bandor henin, bandor gelek ser hebûn. Heta dibêjin bandora Tirkiye li ser hebû, gelek endamê ketine vê parlemanê zilamê Tirkî bûn. Bandora Siûdiyê li ser hebû, wek ku Kek Elî jî got, gotina axaftina Ehmed Şera wexta dibêjin şûra, ew hizir dike berê ana jî min anîbû ziman. Ew hizir dike dixwaze parleman wek parlementerê şaristanî tune be. Şûra wek şûra ya îro li Siûdiyê. Melek ew kesa hildibijêr û wê wê demê de wê şûra de wê encûma encûmana şûra û ew biryara didin. Heta yanî şer ev dixwaze bi vî rengî be. Di gel ku roja yekem hinkî behsa partiyan kirin ku gerek em partiyên siyasî çêbikin lê belê gelek derketin ser ragihandina Sûrî Got na, ana ne dema wê ye, em karin ne hewceyê partiya yê, partiyê kevin Be'es çi bi serê me kir û Şu'ya çi bi serê me kir û zakî hema ne hewceyê partiya yê. Dêmek ew ew mentelîtêt heye di navbera desthilatdariyê û perlemana çêbû. Karibin rojekê ji re na. Bê em vê qebûl nakin. Partî bela tune bin bela mesela herêmî be. Her herêmek berxwedana herêma xwe bike wek grûpek yanî Îro re herêma Cezîre em bêjin ka çi jê tê xwestin ew endamê di wê herêmê de karibin va tişta pêşkêş bikin. Lê belê ez dibînim yanî hebûna Kurda îro ro di vê parlemanê dîsa baş e. Çima baş e? Divê tu hertim nêzîkî desthilatdariya Şamê bibî heta ku tu tiştê xwe qezenc bike. A herî herî giring a herî giring em nizanin heta çend salî wê ev şer bimîne desthilatdar serokê dewletê ev hikûmeta wê çendî bimîne. Dêmek divê em ji vê firseta ku îro ro ev hikûmetek lawaz li Şamê de heye em qezenc bikin. A di dua tiştê balkêş Kek Mîrza, serokê perleman perleman hat hilbijartin mirovekî ji bajarê Hisiçayê, ji herêma Hisiçayê. Dêmek ew jî nêzîkî Kurda ye. Yani ev bivêne bi navê Ereb e taban, navê Ebdulhemîd El-Ewag e. Lê belê heger Kurd zîrek bin, Yani Kurdê me yê di hundirê perleman 12 kes in, ne 11 kes in. Zîrek bin kare xwe nêzîkî vî ewak bikin, bê tu rewşa Kurda dizane li hemî herêmên Kurdî, bi taybet herêma Cezîrê û Kobanê ji ber nêzîkî wê ye û bêguman herêma Efrînê jî yani çi tiştê ku karibin Kurd bêjin, pirs bikin di hundirê perlemanê destpêkê jê bixwazin ku piştevaniya wa bike da ku va pirsa xwe pêk werînin. Yani gerek hemahengî we got bêjin an jî hevkarî di navbera va parlamenterê Kurd û vî ewak hebe serokê parleman da ku karibin tiştê xwe derbas kin. A a sisiya yani îro mersûmek heye mersûme sîzdayê ku şera derxist. Karin wî mersûmî biçespînin di hundirê destûra Sûrî diriya vê parlemanê. Wê demê ew heta erebê ku hiş Kurdan nakin Demek ji ber mersûm bi nav dest bi navê serok hatiye an jî bi zimanê serok hatiye ser serokê Sûrî wê çaxê wê qebûl bikin ku têkeve destûra Sûrî de. Di gel kêmasiya wê de jî bêguman Kurd hege zîrek bin, Kurdê me di hundirê perleman de karin ev mersûmê 13 em qebûl dikin lê belê tiştin zêde em dikarin têxin vê destûra ku ana me binivîsîn bi hev re di hundirê perleman de. Yani gelek tişt hene bê bêguman wek Kak Elî jî got hêvî tuwa tune ye hêvî di vê perlemana nûh tune ye lê belê em bivê nevên em Kurd gerek em karibin sûdeyekê bigirin. Sûdeyekê bi çi rengî bê ji va renga yani min şopand di destpêka ku ev perleman hat vekirin piraniya kesê ku hazir hemê kesên erebên şofînî nin ez wan nas dikim û kesên oldar in. Kesê oldar zaten ew dibe em heme misilman tişkî keskî Ne Kurd ne nizanim çi Durzî, Şîî, Elewî tune ye. Em hemî Musulman û hew em hemî wek hev. Lê dîsa jî ez dibêjim Kurd heger jî yek bin mixabin tiştek anî ziman Kek Elî mesela. cîgerê serokê perleman. Yanî ez wexta ez di hundirê perleman de be ji dêva kek Ebdulhekîm Beşar ba min xwe nehildibijart. Çima? Wek prensîpek heye di hundirê perleman de û siyasetek heye gerek vî fêm bikirina. Dema ku serokê perleman ji herêma Cezîrê be kesekî nayê qebûlkirin wek cîgerê wî dîsa ji herêma Cezîrê. Ev nayê qebûlkirin. Çima? Ji bo ew xelkê din jî aciz nebin. Wela serokê perleman ji Cezîrê ye û cîgerê wî Cezîrê. Gerek pê qebûl nekirina. Ew keşka Efrînî, doktora Rengîn Ebdo wexta wê xwe hilbijart gerek doktor Ebdulhekîm Beşar derfet bidana wê. Ew ji Efrînê ye û tabi'ê Helebê ye. Heleb hejmara parlamenterê Helebê gelek in bi erebê û bi kurdê wê. Derfet bidana wê, hemî deng bidana wê keçê bêguman û bêguman gerek di nav endama parlamentêra bigeriyana. Ino em kurd em netewa di duwan in, gerek cîger ji me be, gerek eva keçika Efrînî dektora ye, gerek em dengê xwe bidenê. Lê mixabin yanî heta divê dijî wek got Doktor Elî got yanî ne gihan hev ku bi hev re biaxivin û gerek însan wexta têke bi cihekî de gerek zîrek bi, çalak bi, karibe xwe biçespîne wek mirovekî ez derheqê vê meseleyê min, ez karim vê mesela parlamenteriyê ez bibim serî û bi rastî bibim dengê miletê xwe li hundirê welat. Lê mixabin gelek tişt tenin xuyayî em ji derve ne wek got tiştê kesê li hundir de xwedî dibe kar pêk werîn. Belê. Belê. Belê ez dîsa têm ba birêz Elî Şemdîn dîsa ez ê pirs kim. Hêviya xelq ji van parlamentera heye yan na? Û ev parlamenter dikarin li ser mesela Kurd çi dikarin li wê bikin ya jî dikarin tiştekî bikin? Çimkî li nimûne nimûne em behsa Tirkiyê dikin ku ku nêzîkê bêjin 40 heb 50 heb parlamenter çû ketine wê derê dotra rojê dewleta Tirkiyê destê wan girtiye ku yê ku xiste hepsê got hûn nikarin biaxivin ew jî dewletekî ku sed sal e Xwedê giravî bi parlamento û di nav Yekîtiya Ewropa ewkê Ewropa de ye çi ye peymanên Ewropa de li nav ewkê Yekîtiya Mileta de ye lê karî destê wan girt ew jî xelq hilbijartibû ne ku ji derve de hatibûn tayînkirin wana girt û avêta hepsê gelek ji wan di hepsê de man û paşê jî nizanim aqûbeta wan anha kifş nîne li wê ew neh deh ya jî donzdeh parlamenterê ku bi navê Kurd li wê ne. Ez di nûçe de dibihîsim ku hinek ji wana dibêjin em ê dawa ziman bikin, dawa nizam çi bikin, filan bikin, bêvan bikin. Gelo ew dikarin daxwazên Kurda bi cî bînin? Wek nimûne anha dinya bêjin xelqê me hê jî koçber e, hê jî koçber e. Li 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 ew kê di nav ciyê ciyê senayiyê de dijîn, di vî germaha de heftê carekî av didine wan, ava wan tune, dikarin wana bibin li ciyê wan daynin bê ku tehdeyî li wan bê ava çendîn sal e ku li wê ne. Dikarin wî karî bikin ya jî dikarin mesela zimanê bidin ew kê ku ma ew qasa mektebên kurdî, dibistanên kurdî, zankoyê kurdî hebûn tev hatin bi kurdî tu tiştek ji wan nema. Dikarin carekî navê bajarên kurdî bînin werin bixin nav ew kê. Belê. Yani yani kekê Abdulbaqî gelek tiştê giring gotin û tiştê ku di bala min de jî gelek gotin bi rastî bes naveroka wê bi rastî tiştek anî bala min yanî ew jî ew e ku ino em tev yekrana ku ev prosa siyasî a ku di Sûriye re birêve diçe wek emrê waqe divê em wek miletê Kurd tê de hazir bin. Ev ne kêşe ye, ev em tev wa dibêjin û em kar jî di ber de dikin. Belam pirsa giring ew e, em ê çawa danûstandinê bi vê proseyê re bikin, em ê çilo derbasî proseyê bibin. Aya tak tak yeko yeko em ê herin wek ana yan divê em bi yek dengî bin. Yanî anha eger millet yanî pêkhata ereb Heta wek kesekî jî kî xwe kandîd bike û herê perleman fikrekî wî dîmoqratî hebe yan fikrekî wî olî dînî hebe yan her fikrekî wî hebe wek kesayetî karê di ber de bike. Kêşa me kêşek neteweyî ye. Em wek miletekî ne naxwazin wek dîsa vegerin bê çi qasî ji dîrokê di dîrokê de zulm û zor û bindestî dîtiye û di hikûmeta rejîma berê çi qasî. dîktatoriyet û istibdad li ser daye meşandin û ev a hikûmeta nû hatî jî bi çi qasî ji vê ji vê pirsa kurdî direvê û xwe lê nake xwedî û û car cara jî ku derfetê dibînê li dijî jî disekinê. Yanî em nakevin vê wek dibê nexweşiyê xwe em erd bikin. Ew diyar e û marûf e. Ji bo wê divê kurd vê êşê ev tiştê ku te jî kerem kirin ev daxwaziyê ku ê xelkê hene tevî bike yek pakêc bi navê nasnama neteweyî deynê ser mêza Şamê. Vêce li berleman bê yan li cem desthilatê bê yan li cem xelkê sivîl bê û miletê Sûriya bi xwe jî bê. Berê me nekiriye ew çû. Anha ev derfeta ku hatiye wek Kekê Ebdibaqî jî got bi rûxandina Beşar el Esed û rejîma wî ne derfetek hatiye pêşiya miletê Sûrî ew tirs û ew diktatoriyet û îstibdada ku hebû a rojane anha diyar nîne. Em nizanin wê sibe derkeve ya na ew çikî dî ye. Yanî mixabin ev tiştê ku li ser erdê dibe di pêşerojek nêzî de nêzîk de me rot tirsê ku diktatorekî wek Beşar Esed dîse bê meydanê. Ew îşê me jê tune. Di vê kêdîkê de ez jî li gel wî me ku derfetek heye me ro karibê derbasî nav vê prosê bibê. Bi rastî Şêweyê ku bûyî me got em naxwazin dubare bikin lê çiqasî em ne yekrêz çûne vê prosa perlemanî û wek nimûne û kirêtirîn nimûne ew e ku 11 kes in xwe dikin nûnerê Kurd yanî ser kutla Kurdî xwe hîsab dikin du kandîd li ser yek postî bi hev re hatine û mixabin ji yek nerîna siyasî. Mamoste tu wisa dibêjî birêz Elî tu wisa dibêjî lê lê Mihemed Sîdo wezîrê ê Efrînê ê Efrînê di beyanekî de dibêje me li hev kiriye wek kutla Kurdî wek parlamenterê Kurdî em lê dixebitin ku zimanê Kurdî bixine nav destûra ewkê Sûriyê. Em negihane wê ne hîn hîn em di hazirkirina beyana wî wisa heye. Ezanim. Me li hev kiriye wek parlamenterên Kurd me xeber daye hemî tiştê xwe û em ê viya jî zor Ez xizmeta te bikim eva ev lêdwan tibhayî li cem miletê me naênê wexta ku em berawird bikin em muqarene bikin bi lêdwana yek ê heya rîasî a a Serokkomar li parêzgeha Hesekê wexta diaxivê ji wiro gelekî xweştir jî diaxivê. Doh bû Rûdaw kesek anîbû ew navî Yasîn bû nizanim çi bû anîbû di vî babetê cizî de di vî babetê biçûk de ê ne biçûk e teban bes bi nisbet pirsa Kurdî biçûk e qesda min. Beşekî biçûk e ji pirsa Kurdî a mezin li ser mesela ziman û perwerde û çîkê bi rastî diaxivî û a dilê me digot. û kesekî ji tîmê Serok Komara ê Rîasî ê ku li parêzgeha Hesekê ji bo demcê çêbike. Yanî mebesta min destê we xweş be ev ê ku va tiştê xweş dibêjin bes pirsa me di Sûriya de ne li vir disekinê. Ev ev gavek biçûk e jê û gavek giring e teban bes ne prose teve. Em anha li ber deriyê dinerînane. Gelo em ê prosa xwe pêşkêş bikin wek prosek neteweyî û divê ew prosa neteweyî dan pê bê dan, îtîraf pê bibe û di destûrê de bê tesbîtkirin. Ev sê xal in. Yek jê danasîna pirsê, pirsa kurdî ya neteweyî ye a pêkhata duwem zêdeyî 5 milyona ye, nêzîkî 5 milyona ye, ji her tiştî mehrûm e, anha derfetek hatiye ku em kar bikin wê îtîrafê pê bistênin. Me nestandiye. Di du, a di dua ew fayl yanî divê em xelkê pê razî bikin ku di destûra Sûrî de tesbît bibe. Ku tesbît bû wê çaxê rast e û dirust e. Ana parêzgahek danîne yanî muhafizek danîne beyanî sibê serok komar karê bi yek biryarê wî bibe. Ev perlemanê ku anha destnîşan kirine û birine sibî karin wa derxin. Hesaneta wa tune ye. Ka hesaneta çi ye? Hesanet ew e ê ku ji dengê milet derdikeve serok komar jî wê çaxê nikarê wî derxê. Bes ana serok komar karê biguherê û yanî bi rastî me tiştin bihîstin ku berî wê nakê ji war gotine tê çi bêje û tê çi nebêje jî. Vêca ez dibêm çi? Ez dibêm kêşa me ne kêşa avê Tevî ku giring in ev kêşa, ne ne kêşa avê û kehrebê û nan. û û kar û bihabûn û her tiştê ê meîşî û ê qedemî ew giring in bes kêşa me ne ev tenê ye kêşa me mileteke bi zêdeyî sed salî di vê welatî de desthilat û dû desthilatê de her li hevdû zêde kirine kî karê bêhtir vî miletî tune bike û ji meydanê rake. Ê me jî derfetek hatiye weke kê Ebdulbaqî got em divê vê hebûnê li ser vê desthilatan û bidin qebûlkirin. Vêca ez ne vê dibêjim, ez dibêjim ev ev kar bi kê dibê, bi karekî hevbeş dibê yan bi va perlemaniyê ku her keskî ji li halê xwe çûne belkî sê heb ji wan hake encûmenê kurdî ew destnîşan kiribin nûneratiya encûmen dikin bi rastî. Bes xeyrî wan hake her keskî bi xwe çûye yanî ne nûneratiya milet dikin. Yanî ev belkî xala di dua bê em ser biaxivin yanî bi rastî divê em vê nîqaşê biguhezin ka çilo yekrêziya kurdî wê peyda bibe. Ew yekrêziya kurdî yanî Ana yek endam yek endam yek endam kekê Ebdulbaqî li berleman bê. Go kurd û Ew şanda kurdî a ku ji encûm ji wê konferansê Nîsanê derçûye, eger rûnê û raya kurdî kom bike û li pişt Kekê Ebdulbaqî em bisekin ku bi tenê jî bê wê temsîla kurd bike, wezna wî wê girantir bibe, xelkê bêhtir li dengê wî bihsêne. Bes ana hesab bike em dibê 11 hindik in, baş e ku 50 jî. Wextê ku miletê kurd ew destnîşan nekiribin û yanî lêvegera wî Ne tevgera siyasî kurdî bi giştî bê lêvegera ez her me parleman û lêvegeran partiyam tenê bê tişkî ne nikarim bikim û bereya gostê de jî bim ku ez nûneratiya wê tenê Alî em ê werine wî mijarî em ê li wê biaxivin wî. Erê yanî ez dixwazim vê ez dixwazim vî babetî va tiştê xalê ku gotin ew timam yê kesekî ereb jî karê vê meselê ji me re yanî cîbicî bike yan daxwaz bike û ez bawer dikim ku nûnerê Hesekê kî bê wê bêje ber av hebê. Kes dijî wê na tune ye wê bêje ber nan hebê. Bes kesek nabêje ber zimanê kurdî hebê ege ne yekî kurd yan dostê kurd bê ya dilsozê kurd bê. Ew dilsozê kurd tê çilo peyda bike divê ji nav yekrêziya kurdî piştgîr bê girtin, piştgîriya wî bê girtin. Yana kî dengê xwe hildê lê nayê guhdarkirin, eger ne vê cedevî wî bigirin jî. Vêce ê me anha tehediya me ew e em ê çilo karibin pirsa xwe têxin pêş. Em çilo karibin nûnerê xwe wek kurd em wî destnîşan bikin ne wek eşxas yan wek ehzab yan wek grûp. Em ê çilo karibin pirsa kurdî yanî bi rastî gava berê perleman qerarê bidê divê yanî pirsa kurdî bi rastî bi tewafqê tewafqa siyasî çareser dibê ne bi nîqaşa perleman û mêraniya Birêz Elî pirse pirsekî din pirsekî din baş e wek wek berpirsê rêxistinekî cenabê we ku sibê roj li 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 Rojavayê Kurdistanê bêjin werin em hemî alî bibin yek, piştgiriya van parlamena bikin û tiştê ku em ji wan dixwazin daynin pêşî wan bira wî bikin. Tiştek wisa mimkûn e? Ez dibê qey pirs yanî eksê wê ye. Gerek ew bi şeklekî dî bê. Gelo ew perlemaniyê Kurd wê hevdu bigirin û kom bibin û rê bigirin werin cem tevgera siyasî bêxeyo ka ji me re piştgiriya me bikin û şer'iyetê bidine me ji bo em nûnerê Kurd bin. Bi qasî ku ez dizanim do do çibûne ene kesê ziyareta wan kiribûn. Erê ene kesê nûnerê ene kesê ne ene nûnerê ene. Bi hev re çûbûne ma ne ku nûnerê wan. Ene kesê temsîla ene kesê temsîla beşekî ji miletê Kurd dike û cihê rêzê ne belam temsîla miletê Kurd li Sûriya nake. Temsîla beşekî dike bes temsîla nûneratiya miletê Kurd ji me re lazim e. Ne nûneratiya hêzek siyasî. Baş em ê viya di xalê din de jî biaxivin. Gelekî spas. Ez çim ba Mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî wek xal bi xal xelq ji van parlamentera çi dixwaze? Mesela bêjin em dixwazin av bînin, em dixwazin zimanê me hebe, em dixwazin dibistanê me bi kurdî be, em dixwazin navê me yê kurdî tev paşva bizivirin. Ji vana xal bi xal ê ku tê diyarkirin anha hem xelq û hem jî rêxistinên siyasî ji vana çi dixwazin? Belê. Û ew çi dikarin vana bikin? Bêguman gelek tişt watê xwestin. Lê belê ew çend tişta pêk werîn pêk neyên ew tiştekî dî ye. Em ê bên ser wê jî. Ew dibêjin bela zimanê kurdî bê çespandin di destûrê di wek zimanekî fermî bo gelê kurd li Sûriya. Xalekî giring e belê. Li herêmên kurdî li herêmên kurdî gerek zanîngehên taybet bên avakirin yê hikûmetê jî an jî yê taybet jî ew derfet hebe ku zango ji war çêkin. Her wekî dî jî ev 14 salê çûyî teyt ew rêveberiya xwe ser zimanê kurdî dida xelkê. Belê. Wa diplom stendin. Dibe ew diplom jî dibe bê çespandin di hundirê Sûriya de û bê qebûlkirin. Û ew diplom Ew diplom hatin qebûlkirin bi qasê ku em Ew dibêjin hatin qebûlkirin heta ana. Heta tiştekî dijî pênso minhac minhacê perndûnê pertûka adeten perleman ew biryarê dide. Gerek bêjin îro ro zimanê kurdî hege bû fermî divê minhacê wê jî an jî pênsumê wê jî bê çespandin wek destûrek divê bê danîn ji qîmelê kesên pispor de di wê meselê. Yani ev mesela xwendinê û zango û zimanê kurdî gelekî giring e ku karibin wê pêk bibînin. Ya dua divê herêma kurdî hertim poçetek wê taybet hebe. Yani hemî herêmên kurdî çi Cezîre be, çi Kobanê be, çi Efrîn be. Ji ber her hertim yani salê çûyî an jî di dema Beşar el-Esed û bavî Hafez el-Esed ewqa xêr û xêratê wê herêmê kurdî dibirin û tiştek li wê herêmê serf nedikirin. Îro ro gerek nema bê qebûlkirin. Îro ro ev xêr û xêratek em petrol bi zîraet bi çi be, bi darê zeytûna bi çi hebe li herêmên kurdî tên firotin, divê beşek ji wê pera ji wa pera li wê herêmê bê xeşkirin. Jê bê mîzaniyê potşêt ev jî biryar hertim perleman dide. Az Asya divê yanî herêmên tiştên kurdî yanî taybetmendiyên kurdî bê parastin. Navên kurdî. Îro re mesela Kobanê. Kobanê gelek mişkile çêbû divê divê navê veger Eyn Ereb. Na navê Kobanê ye. Divê nêzîkî vê nebin. Yanî ew bê parastin. Serê Kaniyê dibê Ras El Eyn. Na serê navê Serê Kaniyê. Dêrka Hemkoyê ne navê Malkiyê. Yanî gerek ser va tişta, ser cil û bergên kurdî karibin bi rehetî li xwe kin. Heta pê herin kar û barê xwe jî karin serbest bin. Yani kesek nêzîkî wane be wane eşîne. Ya du herêmên kurdî gerek yani eger çi parêz parêzer be. Yani kes ku parêzgeha diparêze yani muhafiz bi erebî jê bêjin ew be an jî serokê herêma bi reîsul menatiq wek bêjin an jî serokê belediyata bi gerek ji xelkê wê bin. Yani gerek va li ser va bixebitin gelekî got ne kesekî bînin ji Latqiyê Şamê ji Helebê wala wa ev yanê ke reîsê serokê belediya Qamişloyê çê nabe yani gerek ev nayê qebûlkirin gerek ser vê jî bêjin. Wek em got yani ew bi xwe gerek gelek tişta bikin lê belê got tiştek nebû. Em bêjin heme ereb in eger bi destheldanê de be bêguman bi ser nakevin. Hertim tevgera siyasî kurdî û ew nûnerê wê di hundirê perleman de gerek hertim plan bê li cem wiha be. Plan bê çi bû berê anan jî banî ziman wexta di hundirê perleman neyê qebûlkirin ji alî piraniya erebê şofînî neyê qebûlkirin gerek ew hemê wek mamoste Elî jî got wek pakêç kêşa kurdî bi hemî detalyartê wê bişînin cem Ehmed Şerh ev perleman qebûl nekirî û ev ji heqê me yî wek netewa di duwemîn divê pêk bîne. Di madakê destûrî fewq li destûriyê jê bêjin. Madde fewq destûriyê yani madak taybet serokê dewletê kari têxit destûrê de. Ew kesek nêzîkî nabû û nayê dengdan. Yani ev reng bi vî rengî karibe mafê kurdî bê misewgerkirin û bê çespandin. Gerek kurd bi heme aliya de bi hereket bikin. Û gerek dostê xwe di hundirê perleman çêkin. Di gel ku însanin erebê şofînîn û gerek însanê oldar in jî lê belê îro re em bivê nevin ev waqe ev aya di nav desta de ev e. Dîsa jî karibin wa bikîn balê xwe bikin heval bendê xwe. Yanî ne heval bendê heval bend lê belê ji bo tiştê kurdî pêk werin di pêşerojê de. Belê kaka. Were gelek spas. Mamoste Elî eger li ser vî mijarê tiştek tune be em derbas dibin êdî me gelekî wext da wî. Wela ez ê hinekî eger derfet hebe ez Kerem ke. Qasê du sê deqey belê. Ev bere xem nake. Yanî ev mewduê babetê perleman em behs dikin. Ji bo ku ev derfet mirov qazancê jê bike ew bû yanî li ber du deriya bû tevgera siyasî bi giştî têkevê yan ser nekevê her keskî li halê xwe herê anha bijarda duwem bû ya duwa bû yanî xitiyara talî bû. A ku her ê ku xwest li halê xwe çû. Ew ê ku li halê xwe çûne temsîla yanî qewara xwe siyasî dikin, kiyanê xwe siyasî yê ku jê hatine dikin. Ewana çilo karin vêca kar bikin dûr de wek ana we jî kî kerem kir wek valê Keke Evdibaqî jî got yanî ew bi rastî ew proje jêr divê, bername jêr divê, hinek hereke jêr divê û ew jî yanî bawer nakim ku ev endamê yanî bi destê vê desthilatê hatine destnîşankirin û hatine perleman. Yanî ê ku ser fikrê wa bê ji xwe baweriya wa bi mesela neteweyî û mesela Kurd nîne. Ê ji wanakê dîmokratî jî bû carekê anha bi erebî wek dibê tekwî kirine berê xwe guherîne hatine xwe spartine vê desthilatê û vê desthilatê xêra xwe anîne berleman. Yanî eger dilê wana bixwazê arî Kurd jî bikin û hene ekîd nikarin ne ne azad in di wir de wê dewrê bilîzin jî. Encam yanî gelekî sifr e ku wê encamek ji vî perlemanî hebe ille hin tişt hene berê vê desthilatê wek derbe stîbaqiyê kiriye hin tişt kirine wek propaganda nû ez ez xwediyê Kurd im ne tevgera wê siyasî hinek di lîstikê wilo kirin di vê sal û nîva ku çûyî di salê çûyî de hin mersûmê 13 zî 13 jî yek ji wê bû. Mesela ziman û ev tiştê kulturî wa yanî berê mersûmek pê derketiye wek Kekê Evdibaqî pêşî de jî got yanî anha em ê ew destûr ew mersûm yanî divê mero ser kar bike çilo tiştê kem û korî tê de hene xasan aliyê siyasî tê de kêm em karibin ferz bikin çi perlemanî bê çi tevgera siyasî bê ew tişkî diye. Bes yanî ez dibêm ev berlemaniyê me di berleman de nebin jî hin tişt hene hikûmeta Sûrî a niha a katî a mueqet dext û fişara derve li ser û zanê ku miletek jî miletek jî heye wilo pişt çav pişt guh bixê jî nabê ji bo wê xwe bike xwediyê vî miletî hin tişta ew ê mubadere bike tiştê di hedê seqafî û ziman de. Ev muhim in, giring in. Ev hevalê ku çûyî jî, ev endamê ku çûyî jî mimkun e bi vî îtîcahî de dextekê zêdetir bikin. Heke dext 20% bû karin bikin 25. Bes ew ne li wir jî bin wê 20 hebe. Ev yanî ekîd e. Di do yanî ev ev libo libo ev timam yanî pirsa Kurd ana ev tiştê ku we jimartin Hemî jî cîbicî bibin. Pirs ev e, pirsa Kurd di Sûriye de kete cîkî emîn de, kete destekî emîn de? Ez dibêm naye. Yanî pirsa Kurd faîlê Kurdî wek faîlê neteweyî yanî divê di guftûgoya siyasî li Şamê dervî berleman çêbibê. Anha kekê Evdibaqî bi devê wir derket û rast e. Mersûmê 13 kes li wir jî nebê wê xine destûrê de. Çima? Li ber serokê komar gotiye. Îzen di çi serokkomar li derve rêkevê ciyê wê xweş dibê di perleman de jî dengdan tê de hebê. Eger ew nêhta baş li cem desthilatê heba ji xwe bi vî şiklî ew nûner nedibirine berleman wê bi şiklekî dî şerîtir, qanûnîtir biriba ew em jê xelas. Ez dibêm anha yanî ev grûpa hay ew xwe yanî ji mukewinê kurdî ye ez nabê nûnerê Mukewinê kurdî ye, nûnerê kurdî ye li wê dê. Karê xwe bike nûnerê mukewin, ez dibêm yek rê heye ku ew kêliya dî wek te pir kerem kir, pirsyar kir, ew ku vegerin cem tevgera siyasî karibin qalibekî şer'î jêr bibînin bi dengê bi biryara wî merce'î li wir projeyê xwe pêşkêş bike. Ne mezacî bê. Ne yek xwe hesêb dike nûnerê kutla kurdî kamil û derdikeve xwe kandîd jî dike Belan hewiya xwe nasnama xwe kurdî pêşkêş nake çima ji ber yanî ê me ez ezanim çima ê min jê aciz nabim ku pêşkêş nake ji ber riya ku tê re hatî ser ferd dike ku xwe pêşkêş neke bes riya merciiya kurdî re bê nikarê xwe pêşkêş neke roja pêşkêş neke wî bên nemalê em anha karin wî wî edwê perleman ê ku nasnama xwe kurdî nîşan nekirê em vegerên nemalê na Ji bo wê yanî ez dibêm dîsa xala serekî ev adaê perleman ê ku ji nasnama wa kurdî ye wê çilo bişuxlin berî li perleman bişuxlin çilo pêşî thîqeta tevgera xwe siyasî wergirin thîqeta miletê xwe wergirin ku li wir karibin nûneratiya kurd bikin nûneratiya kesayetiya xwe bikin dikarin tişkî bikin. Kesî jî rêzê li wan nagirê. Wek wek kesê baş wê rêzê li wan bigirin. Kesekî îctîmaî, şexsekî îctîmaî wê bigirin bes wek nûnerê miletekî nabînin wan hakî. Ji bo wê em çilo karibin yanî dirêya elam bê çi bê em wa baş bin bi alî herin ber destê tevgera siyasî şer'iyeta xwe bistînin ji wê dê. Berî ku şer'iyeta Ehmed Şera û hikûmeta wî bistînin. Li vir pirs gerçî ez ez wî di aliyê ew kê di lê vegera ew kê de pirs bikim ez ê li wê pirsim di vir de ava me zêde kir ez ê li wê pirsim ka çawa dibe. Mamoste Elbaqî tiştek te ku tu lê zêdekî heye? Wala zevîdarim bes gotinek tenê ev kes 12 kesê Kurd ev ê Mihelmî jî ev ê dawî got got ez Mihelmî me lê diya wî Kurd e. Yani nîv Kurdek e. Dibin 12 kes. 12 kes got karibin bi hev re kar bikin ji bo herêma xwe jî herêmên Kurdî jî wekî dî jî kêşa Kurdî wê gelekî baş be. Bes got cuda cuda bin û her yek jî nerînekê her meselê wê tişkî bi ser nexîn. Û spas. Belê. Belê gelek spas. Em derbazê xala xwe yê dinê dibin ê duduye me tam 51 deqe davî xalî giring bû. Rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê bi rastî ku meriv nûçe dibihîse ku meriv gudarî dike nava merfe dişewite. 12 sal e, 13 sal e ev xelq tiştê ku nekişandiye tune. Îro wisa biye ku Ne av heye, ne elektrîk heye, ne xwarin heye, ne meaş heye, ne ze mamoste derketine dibêjin piştî ku ew kê me çû hikûmeta nû eva meh û nîveke du meh û nîve me meaş negirtiye. Derketine kolana nizan çi dikin. Evê dinê divê kareba tune derketine kolana. Evê dinê divê gaz tune, elektrîk tune, nizam çi tune, xwarin tune, nan tune. Heba nanê bi 15 bû niha bûye 35 bûye nizanim 40 bi rastî rewşa yek jî ew ê ku hê jî penaberin li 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 kolana dijîn ku ew dijîn îro îro grubekî nîşan dikirin li Kobanê ku ku di nav xaniyên senayê de dijîn ne av heye ne kareba heye ne nan heye ne kar heye ne jî tiştekî ka dê çi bikin. Eja rewşa aborî ez dixwazim bêjim dê dê helbet rehet nîne asan nîne ku meriv 15 12 sal 13 sal di sîstemekî ku ku bi rastî guncaw nebe tê de bijî û anha ji nişkav de derkeve pêşî bêje filan tişt filan tişt gele were cî bi rastî ew ke û rewşa xelqê xirab e. Mamosta Elî birêz Elî ka çi dibêje ji bo vî û meriv çi dikare bike ya ji divê ew ew parleman ya jî ew xelqên wê di îdara ku niha li wê ne dikarin çi bikin meriv dikare çi bike. Wala ez divêm wilo mero bêjî xerabtir e. Ji ber 14 sala her xerab bû. Evê ana divê qonaxa ana de bi rastî xerabtir bûye. Çima yanî xerabtir bûye? Ji bo ku ez tehdîd bikim ew qonaxa ku tê de xerabtir bûye. Yanî bi rastî ev prosa siyasî û a demcê ku bi rê ve diçê rewşek dirust kiriye wek Napolyon Bonaparte digot berê madî miriye yanî li ber mirinê ye û pêşerojekî hê çênebûye. Û di wê valayiyê de ev milet bacê didê, derîbê dideynê. Yanî anha bi rastî rewş li wê dê wek em dişopênin û em me dît jî kî xwe dema çûyî. Yanî belkî wilo di nav civakê de bigerê ta radeyekî wilo rehetî heye, ew rehetî girêdayî ye rast û xwe yekser bi dûrketina şer. Yanî ew rêkeftina ku çêbû 29 kanûna duwem bi rastî bandorek wê gelekî hebû ciyê yanî wilo di rehetî cem xelkê çêkiriye ew xelkê ku çentê xwe hazir kiribûn ê mayî ku ew jî derkevin ana çentê xwe hêdî hêdî vedikin li malê xwe dimînin ev yek. A di dua yanî bi rastî sal jî saleke wek bi kurdî heme divê xêr bû yanî çandinî jî kî baş bû Dilê xelkê baş wilo xweş bûbû. Bes pişt perdê de, pişt perdê de ew aramî û ew rehetiya ku pê dihisin yanî di eynî kat de jî kî nizanin ku wê sibî rabin wê ev rewşa ku tê de wê berdewam ke ya na. Çima? Ji ber wek me got yanî ew îdara ku 14 sala 10 sala birêve dibir anha hêdî hêdî tevlû desthilata Şamê dibe erk diqulibê ser pişta desthilata Şamê. Desthilata Şamê jî hê de yanî wek dibê dest bi karê xwe nekiriye ez dibêjim dest bi kar di warê xedemî de û ew daxwaziyê ku kêliya dî cenabê te jimartin aha ew bi vê haletê ve girêdayî ye. Berê nebûn anha bêhtir xerabtir bûye. Yanî ne di aliyê şara kolana û av û nan û ev heme tiştê jiyanê dergehê jiyanê heme û bêkarî û bihabûn û lîra Sûrî û ev umûrê hene ev tiştê hene heme yanî ev 14 sal em dijmêrin bes ana xerabtir dibe. Xerabtir dibe ji ber ku ew îdara berê yanî ta radeyekî birêve dibir ana kelepçe bûye. Ta radeyek birêve dibir ya xelq newêribû dengê xwe bike. Na na ji bo mana xwe hinekî birêve dibir mana ne diyarê. Ji bo Îro xelq dikare deng ke. Yanî rewş berê xerab bû mişter got ma çawa ye. Bes ana xerabtir dibe ji ber wê. Ji ber awî hemşê biçûkî ku berê hinek tişt Dibta esara mumkune bêhtir bû ji ana. Mumkune her serê heyvekê carekê şarek di do çêdikirin. Mumkune av, kahrebe cana her ji mihê çend rojek, çend heftekî dihat. Ana bi yekcar nîne. Bi yekcar. Yanî tê pî xerab heye û xerabtir heye. Ana xe me got xerabtir e. Ma nema dîsa dibêjin. Û ew jî Nema ana ev xelkê ku derdikevin kolana ji birçîbûna û ji wehca nava xwe derdikevin kolana. Bes derdikevin tu ji wa bipirsê tu berê xwe didê kê nizanin berê wa li kê ye. Yanî ana ez derkevim kolanê ez nizanim berê min li kê ye. Yanî muxatab tune. Wek wek usûl gerek berê min li Şamê bê. Bes tu Şamê re bêje wê bê hêm îstîlam nekiriye. Û di wê navê de milet baca wê deynê bi rastî û eger yanî ne ji alîkariya xelkê derve bê ji ehlê xwe re û li welêt birçîbûneke gelekî bê radebeder bi rastî wek bê xaric hidûd heye û ev weda eger wilo berdewam bike yanî wê rewş Yanî ne li cem navçeyê kurdî, li deverê kurdî tenê jî, yanî li deverê erebî jî li Reqa, Dêrezor heta li mentiqa Şedadê wê roja hinakê derketibûn xwepêşandana û aciziyê û li Şamê yanî ji xeyn wê navê cehale hêdî hêdî mesela asayîş û emniyetê jî kî têk diçê li vir yek tê kuştin, li vir yek tê dizîn, yek li vir ew tiştê hene bi rastî yanî nîşanekê din ku rewş eger Wilo berdewam bike nêzîk ne dûr wê di cîkî de têk biçê û ev têkçûna emniyet û aramiyê ne tenê xelk wê nerihet bê, wê dîse derî li ber tîrorê jî vebe û li ber DAIŞek dîtir wê vebe û wê li ber tiştê xerabtir wê vebe û ev jî em ji bo Sûriya jî û ji bo miletê xwe yê Kurd jî em vê naxwazin. Em yanî dibînin ku gerek Zû wê rêkeftina 29ê Kanûna Duwem cî bi cî bikin ew dem cî bi cî bibe û şêweyê şêweyê ku li ser rêkevin bi rêvebirina navçeyê Kurdî destnîşan bibe, sînorê wê diyar bibe. Yanî anha parêzgarek heye li Hesekê û kesekî ji vî miletî ye û xelk jê razî ye jî wek ez dibihîzim. Yanî bê kêşe ye. Bes tu herê cem wî nizanê wê çi bikî. Divê desthilata wî destnîşan bê. Ew destnîşankirina wê kê ve girêdaye bi cîbicîkirina vê rêkeftinê re. Divê li Şamê rêkeftinek hebêt ev desthilata wî ye. Wexta ku ew vêca em ê dîsa vegerin ser xala dîtir. Ji bo ku dikaribê bi Şamê re bigihê wê rêkeftinê û vê wezî berû astê wê baş bibe divê Tevgera siyasî herekakê bike. Ew konferansê 26ê Nîsana 25a konferans. Em ê werine wî konferansê. Em ê werine wî konferansê. Adresa wê bêjim. Konferansek bi rastî dîrokî ye. Anha hatiye piştguhxistin. Her yekê ji aliyê wê serekî bawer kiriye ku bi tenê herê Şamê karê vê prosê ji xwe re qazancê bi cê bike. Wiha diyar bû ku bê encam e. Karê di berlemaniya bistênê a, di mudîr nahiya bistênê a, parêzgakî bistênê erê bes pirsa kurdî madam çareser nabe. Tu nikarê navê Kurdî li ser Qesr el Edlî deynê. Tu nikarê navê Kobanê vegerênê nexê Eyn li Ereb. Ev mesele divê pirsa Kurd di riya tevgera wê siyasî re bi Şamê re rêkeftinek, îtîfaqek çê bibe ji bo ku ê berlemanî jî kî zanibe çilo bişixulê û ê ku muhafiz jî bê karê xwe bike û ê mudîr nahiyê jî. Wê çaxê xelk ku birsî jî bê wê tehemûl bikin, wê bêjin wela va prosa siyasî kete ser sikê de mumkin e anha zû bê em karibin encamê wê bixwin em ê tehemûl bikin salekê, nîv salê, mehekê awa. Ji bo wê jî kî yanî wek çê bift lê bift lê dê dîsê vegerê ser naveroka wê nakê û ew naverok jî divê tevgera siyasî li xwe vegerê û bawer bike ku bi tenê her aliyek Hîç nîne eger ne bi hev re bin û pirsa kurdî eger ne wilo bê li ber windabûnê ye bi rastî. Belê gelekî spas. Em bên ez tên ba mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî tu çi dibêjî? Yanî berê ev birçîbûn tune bû niha teze dest pê kir ya jî berê ev birçîbûn hebû lê xelk nikaribû dengê xwe bike ew jî heye û anha anha Çi bû ku ku xelq ew qasa ji nişka ve da êdî ne av heye, ne elektrîk heye, ne nan heye, ne nizanim tu tiştekî tune milet maye li orta kolana ê ku ji ji cîkî dertên diçine malê xwe jî dinêrin mal tune û mal xirab e û tu tiştekî tune di wî malî de û ji xwe re dê biçe li wê rûnê. Dê çawa be ava? Belê. Belê ev di komentarê hevala nivîsandin ez ê ji wê dest pê bikim. Doktor Muhammed Cum'an tiştekî balkêş dibêje. Dibê îro ro nakokîk heye di navbera rêveberiya xweser û desthilatdariya Şamê. Digel ku prosesa întegrasyonê heye yanî endîmacê heye lê belê ji bo bidin xuyakirin ji xelkê re em berê me hikm dikin li vê herêmê em baştir in ji vê desthilatdariya ku were vir. Divê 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 demê de an jî divê nakokiyê de wek kek Elî jî got kesê paça mezin dide milet gel e. Yani îro gel winda bûye. Entegrasyon çê bibe û hikûmet were vê herêmê îdare bike na îdara zatî an jî rêveberiya xweser xwe dikuje nûna bela hikûmet ve negere vir em xwediyê vê meselê nin û em ê vir birêve bibin. Ji ber vî hawî ev înfîlaşûn jê dibe înfîlaş gelekî çê dibe di hundirê vê dema aborî aborî de di vê dema hatî de. Ya dua Mîrza Can yanî ew rewşa rewşa aborî bi gelemperî li Sûriye xerab e. Bi gelemperî li Sûriye xerab e. Ne desthilatdar kare çareserkê jê bibîne û ne rêveberiya xweser kare çareserkirinekê bo wê bibîne. Li vir kek Memocan Dawud tiştekî balkêş dibêje bi rastî dibê çima ev tiştê aborî ku li herêma Cezîrê çê dibe li Efrînê tune. Demek Efrîn sîstemek heye û PYD ne li wir e û Qesedê ne li wir e ev tişt li wir çê nabe. Yani ev mufareqa ha gerek gelekî millet berbiçav bistîne. Ya di dua yani wexta tu were heqîqetekê îro kesê ku destê xwe danî ser mal û mewdanên vê herêmê PYD ye û HSD ye. Yani ev tişkî yani berê jî danîbûn û ana gelektir danînin û nahêle kesek mesela ne daborî de ne tîcaretê de kar bike. Çend zilamê wa henin bûnin milyardêr. Hemî tiştên di herêmê de xistin bin destê xwe de. Millet û bi taybetî navê wa kadro ye. Kadroyê PKK nin. Yanî millet çi bi serê wî bê ne xema wa ye. Kurdistana Rojava her ne xema wa ye. Miletê Kurdê Sûrî bi birçî bi bimri ne xema wa ye. Ew ne perê wa di cî de bin û perê wa zêdetir bibin û berjewendiyên wa yê taybet her meselê. Her wekî dijî mesela zîraetê heta zîraetê kek Elî anî ziman. Erê xêr û yanî îro ra gem bêjin mesela genim tenê beriyana min min digot yanî di di salê de du milyon ton genim tê wir yanî ege bes rêveberiya xwe ser guh bide vê meselê wê karibe wek yanî îro ro çawa xelkê luksus xwedî dibe li Îmaratê di Siûdiyê em ê wilo xwedî bibin. Bes ser genim tenê raweste. Du milyon ton têra ne Sûrî tenê têra Sûrî bo pênc sala dike genim û nan Wekî din jî kare bifiroşe bi rengekî baş buha bifiroşe dewletê hawirdora xwe yê muhtacî genim in. Lê belê tiştê me bihîst di vê dema dawî de mixabin gelek erd hatin şewitandin bi zadê xwe ve. Ev jî tehda gelekî mezin da milet wexta yek zadê wî tê şewitandin. Ew feqîr dibin, cîranî feqîr dibin, kesê ku jê sûde digirtin feqîr dibin. Yanî ew feqir feqir e, mesela feqir yanî ez tiştekî balkêş bo te bêjim kekê Mîrza. Berê digotin 99 sedî ji miletê Sûrî di bin xeta feqrê de ye, di bin xeta belengaziyê de ye. Yanî feqîr e. Herêma me ya Cezîrê 40 95 kes bûn. 95 prosent bûn. Îro herêma Cezîrê jî bûye wek hemî Sûriya 99 prosent ji milet feqîr belengaz e. Ji xeyrî meselê meselê gendelî gendelî di navberê kar karbidestên yê ku di hundirê hikûmetê kar dikin an jî herêma Cezîrê an jî Rêveberiya Xweser hemî gendel in. Hemî fesad in, hemî yanî dixwazin xwîna milet bimijin. Yanî ev ez ne ji ber xwe dibêjim, milet wa derkeve kolana û dibêje. Yanî dibê ba em gazna xwe ji Xwedê dikin. Hema vê dinyayê me jê xelas ke em karin wek insana xwerî bibin. Yanî tiştekî herî balkêştir mesela maaş. Yani wexta maaşê mirovekî 100 dolar bi û îro mesrûfa te ji bo tu xweş xwedî bibe 300 400 dolar bi ka tu çawa xwedî bibe? Yekê çû ê mamosta li wê 170 dolar e. 170 dolar jî 170 dolar wê çi bike? Yani keçek wek testekê çêkir mamoste Mîrza. Bi 100 dolarî çû biborî çû supermarket ji bo wê tişta bikire. Yani birinc kirî, xwê kirî, şekir kirî, zeyt kirî, berê wê xelas bûn. Got heger ev meaşekî 100 dolar be, ev tiştê sereke me kirîne, ne goşt, ne xwarin, ne nan, rojane wê çi bixwe em nizanin. Yani heye malê xwê, zeyt, şekir, çayê, birinc. Yani yani gerek yani rêveberiya xweser ji xwe fedî bike. 12 sal hukimdariyek mezin kir ewqa milyarê pera dolara bin destê de ji petrolê ji ziraetê ji deriyê go ticaretê dikir. Guh bid vî miletî edalet tine. Wek kek Elî got yani wexta yek derdikeve protesto dike ji ber edalet tine û yani cihekê edalet pêşî wela ez birçî mim ka heqê min bistî tune. Yani ne cem rêveberiya xweser heye ne cem deradariya ya Şamê heye. Dêmek wê çaxê wê mirov çi bike? Yani mirov vogul la hewle lehu wela quwe yani tiştekî nema kari bike ji xeyrî go bendî qederekê mezin bibe. Belê. Belê gelek spas. Yani ev ev mijara elbet bi rastî giring e. Rewşa xelqê ku em dibînin bi qasê ku em dibînin xirab e. Eger ew kes û karê wan ê li derve jî nebin, bawer ke 70% xelq anha ji birçîna li dewka dabû û her wiha av tune û kareba tune nizam çi ne xelq li îstatîstîkekî dan digot 116350 zarok ji bêaviyê ji ber ewkê nava wan çûye. Sibê du sibe ew dikare bibe tuberkîloz, paşê jî îja bibe nexweşekî din û paşê jî bimire. Bi rastî rewş xirab e û derman jî tune û werhasil rewşa xelqê divê bi awakî aliyên siyasî destê xwe bavnê ji hemî tişta ew bibin ka wê rewşî çawa xilas bikin, çawa çê bikin. Lêvegera herî baş ew e ku bikaribin derdê wan derman bikin heta pêngavekî din. Mamoste Elî eger tiştekî din tune be ez viya jî derbas dibim. Dengê te girtî kek Elî. Birêz Elî. Dengê wî girtî. Dengê xwe tevlû dengê te dikim rast e yanî ev rewşa hey a jiyana xelkê a ku mixabin yanî metirsîk dirust kiriye ku di pêşerojê de ji desta derkeve û ji desta derkeve dîsa me vegerênine xala sifir a ku cihê tîror û irhabê wa xweş bibe û dîsa em vegerin ew şerê ku miletê Sûrî û Kurd xwe jî kî baca wê gelek dan. Ji bo ku yanî tenha derge wek te jî got ew e ku yanî tevgera siyasî a niştimanî bi giştî ne a Kurdî tenê a Kurdî jî tiştê taybet bi netewa Kurd û a niştimanî Sûrî jî yanî karibin bi vê desthilatê re fişarekê bikin, ew fişar belkî rûbirû zehmet bê, bes karin li derve ew dewletê ku piştgîriya wê dikin. a vê desthilatê û dihêlin ku ev xurûr pêr çê bibe û li dengê xelkê guhdarî neke, ev dewletê zulhêzî derve ne. Yanî ev lûbiyê wetenî û ê netewî kurdî jî ku li derve hene her keskî ji aliyê xwe de karibin fişarekî bikin ne ji bo rixana vê desthilatê belkî zehmet be ji ber berjewendiyê xelkê bo hene bes ji bo ku ev di hikûmet ev dest Ewe got ço keke Elî. Min ji nişka we de ket îja nizanim ka bi telefon ka nizanim bi telefonê bû hate birîn ji nişka we de ket ya jî Ev bawer me vegere. De baş e. Gelek pirs li vir hene kek Mîrza bi rastî xort in dinivîsînin ser rewşa. Hinek ez dixwînim. Çima hate birîn mixabin. Elmuhim xala ez dixwazim bêjim ew e ku ino yanî divê dîsa dest pê bibe karek li derve Li cem dewletê zulhêz ew ê ku karin destê xwe deynin ser vê rejîmê û mecbûr bikin ku awirekê li rewşa navxweyî a Sûriya û a Kurdî bi taybet bike û sînorekî jî kî deynê ji wa dewletê dervî sînor ê de ê cîran ê ku nahêlin Ev desthilat bi çavekî îcabî li rewşa xelkê bi taybet ê kurdî ji ber yanî mixabin dewleta tirkî di vî warî de hesasiyetek wê gelekî mezin heye derbarê kurd nahêlê her gavek biçûk jî hebe ji bo rewşa navçeyê kurdî çareser bibe nahêlê ji bo wê kurd jî kî di va 14 sala de diyar bû ku nikarin bi xwe Vê sînorkî ji vê destdirêjiya wê re bikin divê fişara navdewletî hebe. Doh bû civata NATO bû li Tirkiye dewletek wek Amerîka serokek wek Trump yanî bi eşkere piştgîriya Erdogan jî kir û a Şerê jî kir û gotinek jî kî li ser rewşa daxilî ya navxweyî a Sûriya û meîşeta xelkê nekirin. Destpêkê de dikirin ana ew jî nemaye. Îca yanî him ev xwepêşandan çendî teng in jî berdewam bin ji bo bê bîra xelkê ku ino rewş ne baş e û lûbiyê siyasî ê tevgera Sûrî bi giştî û a Kurdî bi taybet jî kî cem va dewletê ku karin fişarê û zextê him li desthilata Tirkî û him jî li a Şamê bikin û karibin yanî awirekê bidin vê jiyana xelkê nexweş û ev wed'ê ku taybet navçeyê Kurdî bi rastî gelekî yanî pêşerojek nêzîk de mimkun e ev wed'ê heyî hew tehmûlî bibê. Yana derketinê mixabin nîne. Belê gelek spas. Hema qe neçe ez ê werime bes rojeva ku lêvegera Kurdî li rojava em ê werine wê. Yekser pirsa min ew e gelo ew ew kê ku tu behs dikî 26 Nîsana 2025 da ku heyetek hate bijartin bernameyekî çêbû peyman çêbû û piştî wî jî yek kêlek yek pêngavekî ji bo jiyandina wî ji bo pêkanîna wî nehate avêtin. PYD bi alîkî ve çû û ENKS jî bi alîkî ve çû, aliyê din jî bi alîkî ve çûn. Werhasil û duayê roj jî duayê roj jî PYD derket got lê heta niha ENKS bi me nekiriye û bi serê xwe çûye bi Şamê re hevdîtiye, ji bo wî jî viya xirab kirine. Werhasil bi dîtina te a niha ew tevgera kurdî mimkûn e bi taybet bi taybet ku a niha PYD û der û dorê wî ew kekî çiye paradîgma Abdullah Öcalan dixwazin li Sûriyê pêk bînin û ê dinê jî dixwazin pêngavên Kurdî, Kurdistanî çiqasa ji destê wan tê ya jî li gor li gor ewkê wan dê bikaribin bi hev re pêngavekî bavêjin û ew tiştê ku cenabê te dibêje dibê lê lêvegerekî nû çêbikin mimkûn e gelo? Birêz Elî ji te dipirsim. Cemidî. Kek Elî. Kek Elî. Na derket. Xwe înternet cem wî lawaz e. Belê. Baş ez karim bersiva te ji dêvla Elî bidim. Kabêje. Bêguman e mesela paradîgma Abdullah Öcalan, Apo Abdullah Öcalan mala me xera kiriye. Yani ew rewşa kulo zanê rihê kurdayetî ew hestê netewî cem me xelkê Rojava gelekî bilind bû. Mixabin ev cemaeta PYD hat got vî fikrê Abdullah Öcalan heva biratiya gelan an jî çi bêjim yani gelek tiştê wayî ev ê çi yani yê bêjin Kek Elî dikarîn biaxivî? Metafizîqî yani an holê. Kek Elî kerem bik. Ha Kek Elî bay baş e tu bi xêr hatî carek din. Xêrê biburin wala Xeta înternetê ye normal e. Normal e belê. Pirsa min ew bû nizam dengê min hate te yan nehate te. Wala dubare bike baş e. Pirsa min ew bû cenabê te di axaftina xwe de her lêvegera Kurdî behs kir divê lêvegerekî çêbibe. Anha rewşa li li Rojavayê Kurdistanê dişibe eynî rewşa Bakur. Ew paradîgma Abdullah Öcalan ku li li PYD li Sûriyê dest pê kir, li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û anha mesela entegrasyon û nizanim çi bi bi hikûmeta Şamê re dibe dide û distîne û li alîkî din jî aliyên siyasî wek aliyên cenabê we, aliyên ENKSê, aliyên dinê ku ku di xeyalê wan de Kurdistan heye, di bîr û boçûnê wan de Kurdistan heye, di miletê Kurd heye, sînorê Kurdistan heye, werhasil aliyê siyasî heye. Ev aliyana gelo her du alî dikarin di lêvegerekî nû de werin ba hev? Wek wek biryara 25ê çi ye 26ê Nîsana 2025 bernameyekî çêkin, destûrekî çêkin, lijnekî hazir bikin, nizam çi bikin, dikarin wisa bikin. Ew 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 ke ye? Zanê eger ev pirs cenabê te berî 26ê Nîsana 25 ji min kiriba ez ê bê wela gelkî qels e. Ew hêvî qels e. Bes me bi çavê xwe dî 26ê Nîsanê 2025 tevî kem û koriyê wî konferansî, bes bi rastî konferansek hat lidarxistin, karê bêjê ez nûneratiya miletê Kurd li Sûriya dikim. Bi piştgîriya hêzê Kurdistanî bê istisna ê serekî û bi haziriya serokatiya hev tehalfa dewlî jî Emrîka jî lê beşdar bû û bi rastî jî kî karîbûn muzekerakê yan Bernamakî li ser rê kevin û ji nav xwe jî kî neh kesa deh kesa hilbijêrin destnîşan bikin eger ew kes çi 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 şêweyê wa jî bê bes miletek karibê li ser neh kesa rê kevê tiştekî gelekî gewr mezin mezin bû bi rastî di dîroka Kurdê Sûriya û tevgera wê siyasî de û gavek hat jimartin gavek dîrokî. Û eger bi wî şêweyî berê xwe daba Şamê. Şam pêşwazî nekir rast e, bes fişarek, dextek navdewletî hebû ku divê bi Kurd re rûnê. Û bi rehmet bê ew Nancy Graham lûbîk jî çêkir û ewqa Amerîkî xeyîdandin jî û fişar li ser Trump jî kir ji bo ku Îtîraf Kurd bibe û li gel şanda Kurdî jî rûnin. Di eynî dema ku fişar dibû xelkê piştgîriya Kurd kir, Kurd jî yekeyeka berê xwe dan Şamê. Ew bi rastî ew çûna Şamê a bi tenê bû sebebê ku ew encam têk çûn yan têk neçûbin jî kî gelekî sist kirin, lawaz kirin. Kî bi serê xwe çû mamoste? Enekesê jî çû û pêştir her berdewam jî kî qesedê jî diçû. Yani ne veşartiye û navê ji wa zêdetir jî hêdî hêdî xelk cegerê wa çêbû wek kesayetî wek partî jî çûn hinek partî li halê xwe jî çûn. Belê. Û bi rastî di wê de yanî hikûmeta Şamê desthilata Şamê jî kî bi dilê wê bû yanî sînga xwe ji wayê tek tek re vekir lê bi hev re pêşwaziya wan nedikir. Ew ew şand yanî pûç bû heta radeyekî. Ji bo wê çima anha ez dubare dikim ez dibêjim ku ino. Wextê wê hatiye ku dîsa ew şand aktîv bibe û dîsa bi wê şandê jî kî herin berê xwe bidine Şamê. Çi desthilat be çi xelkê sivîl be karibin wa li dora pirsa xwe kom bikin. Çima ez dibêjim ji ber ku ê ku yeke yeka çûn Şamê gihan dawiya qonaxê dîtin ku hîç nîne çûna bi tenê. Ewa bi xwe di meydanê de dîtin ku tiştek Dest ve nayê, tenê karin bibin wê berleman, ew jî temsîla milet nakin û nikarin tiştekî û kes jî li wa guhdarî nake û dengê xwe ê hevdû jî naênin û bi hev re jî Li vir pirsekî din mamoste. Belê. Amerîka ku dixwest ew konferans pêk bê, bû sebeb ku konferans pêk bê. Fransa bû sebeb ku konferans bê pêk bê. Her du jî zor dan ser her du aliyên Kurdistanê. Aliyên Kurdistanê anî ba hev konferans çêkir. Piştî ku ewana li hev nekirin, Amerîka dev jê berda. Tom Barak hat bi awakî din dest pê kir siyaset kir li wê siyaseta Amerîka û çiye serokê Fransa jî serokê Fransa jî Divî dawiya ha de hate Şamê, hate Şamê, bê ku silavek bide Kurda, hat bi şer'a re rûnişt, peymanê xwe dirust kir û çû. Yanî ew jî dev ji ewkê Kurda berda. Êdî êdî gelo Kurd bi xwe bi xwe bikaribin werin bi hev ku ev her du dewletên zilhêz ku nekarîn wana bînin bixine ewkekî lê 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 Macron û ev ê dinê nekarî wana bixine rêke xetekî Kurdistanî û paşê jî dev ji wan berdan. Şensê me Kurda ê xelkê belak wa heye ême di her tiştî de du bela hene. Yanî enha carê ew rejîma Be'es Zulm li miletê Sûrî timamî dikir wek milet, wek hawelatî. Bes ême yek zêde bû ji ber ku Kurd jî bûn. Anha jî yanî ev kêşê siyasî, ev kêşê neteweyî ê ê navçeyê girêdayî ne bi vê prosa siyasî a deverê de çêdibê. Ji ew şerê Xezza pêke ve heta di a Emrîka û Îran ve çêdibê. Hemû bandora wê ser deverê hemî heye tevayî. Lê ji ême derdekî dî jî heye derdê Kurdistaniyê jî. Yanî ev bi rastî dibine rêgir li pêşiya aliyê Kurdî ku bêne cem hevdû. Û vêca anha yek jê yeke dî jî zêde bûye di vê 14 salê ku heyî de Tirkiye jî destê dirêj ê herî dirêj di vê proseyê de heye. Yanî konferansê Tiştê baş di konferansê 26 ê Nîsanê de ino hêzê Kurdistanî û ê navdewletî piştgîr bûn. Hatin lê beşdar bûn, destxweşî li wan kirin. Lê bi rastî diyar bû ku Tirkiye zû kete yanî istinfarê de, kete amadebaşiyê de û karîbû rê bigire li pêşiya wê û arî rejîma Şamê kir û Şam jî kî bi rastî hazir bû Ku yanî daxwazê Tirkiya cîbicî bike wî konferansî rêgir rêgirî pêşiyayê bike. Daxwazê Tirkiye nûnerê Tirkiye va bû dem Partî li wê wek nûnerê wan hat kete wê derê. Nûnerê hem Abdullah Öcalan hem jî yê Tirkiye. Nizam heta kî jaradeyê ev nûneratiya wa dikin ya na ew babetekî dî ye şarezatirî di wê de. Ême em dibêjin wek birayê biçûk bela xwe ji me vekin, ême em bela xwe di wan nadin, em nikarin jî. Îca bi rastî bi ev konferans egerê girîk li pêşiya wê hebe a serekî bi rastî Tirkiye bû. Û yanî diyar e ku anha ev aliyê ku Tirkiye piştgîriya wa kir û gihan Şamê Yanî ew aliyê çûn Şamê destvala yanî di waqa de destvala vegeriyan. Nikarîbûn tişkî ji bo miletê xwe bênin, karîbûn ji bo hizbê xwe pêk bênin yan ji bo bereya xwe pêk bênin bes ji bo miletê xwe bi cî neanîne û ew jî Kurd in û xebatker in, difikirin dibêjin ma em herin heme ji bo xwe tenê bişuxulin yanî wê xelkê îro nebêjin sibe wê bidin rûyê wan. Ji bo wê yanî ana hemû alî hestek war ez mulaheze dikim ez dibînim şiûrek hestek li cem aliya teva çêbûye ev ê got tenê jî çûn ê got neçûne jî got divê bêne cem hevdû dîse wî şandî tefîl bikin û berî wî bidine Şamê divê derîkî li Şamê vekê pirsa Kurd wek faylekî cida li gel desthilata bilind a Şamê nîqaş bike. Li ser bingeha vê mersûma 13 ye û tetwîra wê weke kê Ebdulbaqî got yan her şêweyekî dî bê bigihin xalê hevbeş wa xala rêkevin destûrê de hebe wê çaxê heme kêşe yek de yek Mersûma mersûma 13 û peymana ku li li Qamişlo di wî konferansî de hate girtin, hate îmzakirin çiqasa nêzîkî hev in? Dûr in, dûr in naşibin hev, dûr in. Belê. Yanî a ku li konferans çêbûyî daxwa yanî bernameyê tevgera siyasî kurdî ji pirsa kurd re li Sûriye û pirsa neştimanî jî kî yanî sîstema rejîma da ya pêşerû hikûmeta Sûrî divê bi şêweyî jî bê yanî ne mesela kurdî a netewî tenê a niştimanî jî her du beş tê de diyar kirine divê sîstemek lamerkezî bê nenavendî bê dîmoqratî bê yanî Elmanî bê û ev heme qebûl nabin li Şamê û li aliyê Kurdî jî kî îdareyak hebe taybetmendiya Kurd ber çav bigire di warê emnî de di warê wek Kekê Ebdulbaqî destpêkê de behsa warîdata jî kir û îdareya esayîşa ev mesela taybetmendiyê Kurdî di va biwara de hemû ber çav bê girtin. Ev tê herê Şamê berê dûrî hev bin, berê Mersûmê 13 û a Pilka Kurdî ber dûrî hev bê. Mane ku di danûstandinê de tev hev dibin nêzîkî hev dibin. Yanî anha Kurd amade ye wî Mersûmî bikê bingehek û tiştê kêm tê de heta mumkin bê zêde bike bi mercê ku destûr de bê danîn. Yanî ev jî bi rastî ji heme aliya ve diyar bûye. Yanî anha bi tenê herê bibê edwê berleman perleman te av peyda kir li gundekî, te rêk li derekî çêkir, medresak li şûnekê, yanî zêdetir ji vê feqîrê berlemanî wê çi bike? Bes divê faylek li başqe hebe li ser mêza serok komarê heyî û tevgera nûnerê tevgera siyasî de bigihin biryarekî. Ew biryar bere ne wek sloganê ê ku carê hineka dihildan ew ê ku ne mumkin e li ser ser erdê waqe cî bi cî bikin. Bere tiştekî waqeî bê mumkin bê em karibin li ser rêkevin destûrê de deynin ev kêşe hemû bi yek defeyê re çareser bibe. Gelek spas mam birêz Elî Şemdîn. Mamoste te pirsê me ew kir û birêz mêvanê me Elî Şemdîn jî bersiva xwe da. Têbiniyê te û kêmasî temam bikî û her wiha bersiva hinek pirsa jî bidî baş dibe. Belê bi rastî gelek komentar hene ez ê ji vê dest pê bikim. Taybet ew kek xelkê me yê Bakur e Mihemed Dortiyama. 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 Dortiyama gazina ji ENKS'ê dike Encumena Niştimanî Kurdî dibê çima destê xwe xistine destê Mihemed Colanî an jî Ehmed Colanî. Kek Mehmet Mehmet Dortiyama yani ez nabim avokatê ENKS'ê Encumena Niştimanî lê belê îro ro rewşek heye li Sûrî. Îro ro em bêjin em destê xwe naxin destê Ehmed Şer. Men wa bi xwe destê xwe nexiste êdî. Yani rewşek heye divê di wê rewşê de bin. Wexta me got na em naxênê û ew Ehmed Şer wek Beşar El Esed wek bavê wî 50 salî hukm kirin li Sûrî. Demek ew kêşa me ya Kurdî ti carî nayê çareserkirin û ti carî em qezencekê ne ji hikûmetê û ne ji xaka xwe û ne ji tiştekî em nikarin bikin. Na divê em siyasetmedar bin yanî divê çi derfetek hebe em karibin qezencekê jê bikin ji bo miletê xwe, ji bo xwe, ji bo herêma xwe. Yanî ev mebesta ENKS'ê ji derbasbûna perleman û xwe nêzîk dike ji vê desthilatdariya li Şamê ne ji bo kul û çavê wê ne, na, ji bo xwe ye, ji bo miletê xwe ye, ji bo herêma xwe ye. Ji ber îro rêveberiya xweser heye, ew karekî dî dike. Yanî Kek Mîrza behsa paradîgmaya Abdullah Ocalan kir. Bi rastî ew fikrê hizrê tobawî yê ku ji min re terh kirin biratiya gelan û niza xwetî şuûb bi erebî yanî tiştek me qezenc nekir wê çexê me dûrî kêşa me ya kurdî hemî kirin. Ew yanî ber kêşa kurdî beravêtî kirin. Na ev mirovê hanê ke hene kesê kar dikin ji bo dîsa navê kurdî vegerînin herêmê û karibin bêjin ev herêm herêma kurdî ye. Mesela dî Kek Mêrza yanî îro ro çima ew lêveger çênebû. Yanî bi rastî însiyatîva ya pêşî ji ENKSê bû, ENKSê bangek ji kek Mezlûm Ebdê şand got divê em li hevdû vegerin li ser peymana 26 meha çara 2025 divê em ser ava bikin em bibin yek deng yek şand yek deng em herin Şamê em karibin hemî tiştê xwe deynin ser masê cem Ehmed Şera. Lê mixabin tiştê got çêbû, heta Mezlûm Ebdî jî got, digot ez ê lêvegerek wê nêzîk lêvegerek çê bibe. Lê her du jî beravêtî bûn. Çima? Yê di gumana min de yanî PYD, PYD Partiya Demokrat Yekîtiya Demokrat ya ku temsîla PKK di hundirê Sûriya dike, ew ti carî şirîka ji xwe re naxwazin. Ew dixwazin ku hinek hebin bi ware peye bin, kole bin. Yanî ev peym ev civîna ku dawî çêkirin 28 meha şeşa 28 ma Hizêranê. Çêkirin li Qamişlo Aldar Xelîl dibê wellahî ene kesê xwe dûr kiriye û neketiye rêza Kurdî de. Wê çaxê ene kesê bêguman beyanek derxist gelekî xweşik nivîsa de dane naveroka beyanê ji wer bêjim bê çî got. Bes wexta ti wek PYD ti wa partiyê xwe yî biçûk, lawaz, feqîr ê ku te çêkirine piştî 2011 bûne partî û ti her mehê ti hezar dolarî didi wa ti wa dike nûnerê tevgera siyasî kurdî îro ro tevgerek siyasî kurdî heyî ji 57 hetana kar dike yanî bi kêmanî nûnerên herî gelek di wê ENKSê de di Encûmena Niştimanî Kurdî tu çima ban wan nake? Tu çima berî wê pêşî tu nabêjî kerem bikin em ê civînekê çêkin em ê lêvegerek kurdî çêbikin. Yani îca wek tiştekî zane çi bêje yani dibe hertim hest datîne ne pêşa erebê dixe paş erebê dibe dika baje. Yani ev PYD mixabin bi vî rengî berjewendiya xwe yê partî ti carî nade kesî ew îdeolojiya wê ser hemî tiştî îdeolojiya kêmaniya Abdullah Ocalan Paradigmika wî ye ya ku dibêje em ê întegrer bibin di hundirê Sûrî de û hemû dewlet demokratî û her yek bigê mafê xwe bi rengekî wek wetandaş, wek welat yanî meselak niştimanî. Beyana NKSê çi dibêje piştî ku nûnerek PYDê got wela NKSê xwe dûrî sefa refa Kurdî kirî. Got divê wexta civînek çêbibe divê em li hevdû bikin, em ê civînekê çêkin, kesê tê hazir be. Ya dua hûn her tim biryarê bi tena xwe disînin, ev jî çênabe. Hemî peymanên rêkeftinên di navbera me û we de we xwe dûr kir jê, we xwe peşguh kir. Yanî tu car guh nadênî, yanî em venagerin Dihok yek, Dihok di du, Hewlêr yek, Hewlêr di du. Heta ya 2020 ta de dema Amerîkî wa dan hev û bi rastî rêkeftinek baş çêbû. Lê belê lê xwedî dernakevin. Heta ji wê konferansa 26 meha çara cî xwe jê revandinin. Her tim dixwazin bi tena xwe heger tiştekî bi tiştek pêk were bi dest wetenê be, ne bi destê ene kesê be. Ji ber vî hawî heta îro ro heta îro ro dirin Şamê bi tena xwe. Got ene kesê jî çû bi tena xwe jê dikin ser avdan. Li vir desthilatdariya Şamê Ehmed Şerî çi dixwaze? Dixwaze Kurd bi vî rengî bin, du beş bin, ne yek bin, karibe rojeke ji roja heger dewletek rojava an zilhê jê bê çima te mafê Kurdan nedayî, ê bê van Kurd du beş in li hev nakin ez ê çima bibidim wa, tiştê ez dikim ez karim bikim ev jî mersûmê sîzdeva min dayî wa. Yanî bi vî rengî Kurd lawaz dibin. Mixabin çiqa ban bike yanî ev 14 sal em ban dikin zêdî 14 sal ez 2011 hetana 15 sal em dibêjin bela rêza Kurdî hebe. Yani çi xem bi wexta rêveberiya xweser ene kesê ji tê xista nav xwedê îro ro herêm jî pêş diket herêm ava dibû millet ne feqîr bûn karîbûn yek deng herena wek kek Elî got herena Şamê ma hemû mafê xwe dayne ser masê pêşa çera ev in milletê Kurd mafê wî ev in destûr mestûr perleman eyşe me jê tune ye tu wek serokê vê dewletê katî bi deng katî bi ev mafê me karin tu kar pêk werîne. Wê çaxê wê şer'ê nikarîbû bireviyane. Wê şer'ê karîbû bigotane okê ez karim gelek tişta pêk werînim, ez karim tişna di riya perleman derbas kim, tişna di riya destûrê derbas kim. Lê belê wexta we dibînî lawaz in, wek ku Kek Elî jî got hinek teka teka jî çûn, cihê mixabiniyê bû teban. Yani hikûmet yani îro hêza te qewîn e, tund e. Tu çima xwe lawaz dike? Wev şert yani ne yekîtiya Kurda bi rastî jî tada gelekî mezin yani firsetek derfetek zêrîn bû ji bo Kurda got ew hikûmetek lawaz îro hatiye ser hikûm piştî Beşar el-Esed û em nikarin tiştekî xwe pêk werînin tişkî xwe yî netewî. Çiqa ji me tê em tişta ji dest xwe berdidin. û tiştê herî kêm digihên me. Mixabin. Gelekî spas. Em derbazê xala xwe yê dawiyê dibin ku ew jî hema berdewamiya vî xalî ye. Pêşeroja Rojavayê Kurdistanê ku meriv van xala heta niha tiştê ku me gudarî kiriye ya ji min ji mêvanê xwe ji we gudariya we kiriye ez wisa ew kekî dilxweş li pêşî awêneyekî ya ji eynikekî neynikekî dilxweş li pêşiya Rojavayê Kurdistanê di nav mafên kurdayetiyê de zêde nabînim nizanim ka birêz Elî çi dibêje. Wellahî yanî ji bo tablo temam bibe yanî mixabin enekesê jî di warê wefd de şanda kurdî de ne yanî Durist bû dora wê nake û bi taybet yanî eşkere bû mamoste Mihemed Smaîl got ku şand û encamê wî konferansî miriye. Ev em naxwazin derbasî vê bin. Îro ez bawer im wek te Kekê Mîrza eno derfet baş e, rewş baş e hem aliyê ku xwe nedane ber yekrêziya kurdî çûn Şamê nikarîbûn Wek hêviyê got serê wa de cîbicî bikin. Diyar bû ku desthilata Şamê eger Kurd ne yek bin mil nadê ber çareserkirina pirsa Kurdî. Ji bo wilo wext munasib e ez dibêm fişarek dextek ku bibe ji bo ew şand dîsa aktîv be û vêca ew şand di nav xwe de xwe bi pêş berferehtir bike, bike wek merce yan bike wek lêveger ew tişkî dîtir e bes şer'iyeta wî konferansî li cem wî şandiye û divê ew şand em tev biparêzin ji bo parastina şer'iyeta kurdî. Axir axir mamosta birêz birêz Elî bibore li vir aliyekî wî şandî tiştên ku di wî konferansî de hatibûn îmzekirin dev ji wan berdaye dest pê kiriye divê gere em întegre bibin, gere em biratiya gela biparêzin, gere sînor mînor nemîne, em tev bibin hemwelatiyên fermî ê dewleta Sûriyê. Ew çax ew çax ew nêvî ew nêvî dimîne li alîkî dimîne nîvê din. Ne di di şanda kurdî û encamê şanda wefdê kurdî de ew kongreyê kurdî de ne wilo ye. Yanî belgek heye û teva ser imze kiriye ew esas e. Kî çi ji xwe re dibêje tişkî din e. Yanî ev me pirse anha îro roj ew aliyê ku tu dibêjî ê PYD hazir e ji ber rewşa wê yanî wê dajoyê ku hazir bê mecbûr e. Ene kese jî kî di raya min de hêdî hêdî ew jî kî wek em dibihîzin ji endamê wana kî ji serokatiya wana ino yanî wext hatiye ku wê şandê aktîv bikin aktîv bibe wê li ser wê belga konferans bê wê ne li ser Bernameyê ENKS'ê yan bernameyê PYD'ê bê wê ser bernameyê wî konferansî bê û yanî kekê Ebdibaqî behsa Kak Mezlûm kir yanî anha hêdî hêdî Kak Mezlûm yanî şexsiya karêzmî li dor xwe kom dike yanî ENKS jî jê razî ye, Hewlêr jî jê razî ye, Silêmanî jê razî ye, ji Êmralî jê razî ye. Yanî bi rastî jî bûye kesayetiyek yanî hinek razîbûn standiye li dor wê ev şanda kurdî jî kî aktîv bibe û ferehtir bibe mumkin e karibin nûneratiyekê li Şamê diyar bikin rejîm jî mecbûr be li gel rûnê ev tenha rê ye. Riyê dîtirê mumkin e firnakê çêkin, rêkê çêkin erê bes pirsa kurd di metirsiyê de ye bi rastî. Belê gelek spas. Mamoste Elbaqî tu çi dibêjî? Yanî wek carek din dibêjim aliyekî wî konferansî paradigma Evdila Öcalan xiste siyasetê û entegrasyon û nizam çi û çi û çi xistiye ew kê û dibêje em tev wek hemwelatiyekî Sûrî li gor destûra Sûriyê li gor demokrasiya Sûriyê em tev bi hev re wisa bijîn û dev ji mafên netewîbûnê, dev ji mafên kurdayetiyê, dev ji mafên nizam çi berdaye. Yani ew paradigma ew e û aliyekî din jî bi vî awayî ye. Îmkan heye ku ew her du alî anha li ser konferansekî ya jî li ser wî peymana ku 26 mehê de meha Nîsanê 2025 de hatibû kirin werne bahev. Di gumana min de gelekî zor e û zehmet e. Ji ber ev tevgera dawî ya Kek Mezlûm Ebdê li Ewropa û çû Tirkiya, ew bi xwe dibêjin. Yanî karin vê mesela Abdullah Ocalan pêk werînin ya paradîgma wî wekî dî jî entegrasyona wî. Eger ev mesele çû serî, bi rastî nema tiştek heyî navê Kurdistana Rojava. Her wer miletê Kurd li Sûriyeyê bimîne, mafê wî çarenûsî di wê çanda wî de yî di zimanê wî de yî. Û ev daxwaza desthilatdariya Şamê ye. Daxwaza Tirkiyeyê ye. Yanî heta ev em bêjin ew civîna NATO li hundirê Enqera çêbû, siyasetek gelekî mezin li herêmê wê dirust kirin û bi gumana min heta dibêjin yanî pêşeroja miletê Kurd çi Bakur çi Rojava heta Başûr jî xistin destê Tirkiya de. Yanî wê demê heger di destê Tirkiya de bê Tirkiya wê bê wek hemî dewletên evê Ewropî yê ku netewê wa henin hûn jî wetandaşê vir in hûn karin zimanê xwe biparêzin çanda xwe biparêzin hûn dixwin vedixwin kar bi dest in karê wayî meaşê wayî û xelas bû mewdu. Mesela Kurdistanê ji bîr vekin hûn Kurd in okê taybetmendiyek we yê netewî heye. Taban cihê mixabiniyê wek ku min got berî ana yene ew derfetek zêrîn hebû ji bo miletê Kurd ê Rojava ku karibû min xwedî statosek eynî temamen wek Kurdistana Başûr û ew derfet di nav destê Mezlûm Ebdê de bû. Mixabin Mezlûm Ebdê ne insanekî kare tena xwe karibê bike ji ber ew kadroyê yê pkk dora wî nedihiştin gelekî tişta bike û nehiştin ku Kurdistana Rojava çêbibe. Ez vê ser televîzyonê dibêjim û bela bibe rojek bi nîşan ku ew bûn sebeba ku ew derfeta zêrîn di nav destê Kurdê Rojava beravêtî kirin û nehiştin ku bibin xwedî statosek. Mixabin yani em çiqasî bêjin jî yani eva ku min got yani enekesê hewldan dida gelek encûmena niştimanî gelek hewldan dida ku vegerin kurdiyetiya xwe ev cemaeta rêveberiya xweser ka bibin bin yek deng yek şand karibin mafên xwe yî seqfê herî bilind ji hikûmeta şer'e bixwazin lê mixabin ew bir berjewendiyê xwe yî taybet yê partîtî yê PYD girtin û tişteke ji bo nek ji Kurdar ji war tenê re pêk were baş e. Îşê me ne ji RKSê heye ne ji Kurdê Rojava heye ne tiştekî. Mixabin yanî tiştekî gelekî yanî wilo ber bi çav bisîkek pêzeve ser vê bêjim. Yanî PYD û Rêveberiya Xweser 120 hezar çekdarê wa hebûn. Petrol di nav destê wa de bû. Zîraet di nav destê wa de bûn. Yanî eger hestê netewî hinekî li cem wa ba, îro bibûna dewlet. Dewletek serbixwe temamen. Yanî çêşê wê heye, pirê wê henin, sînorê wê parastî ye em karin bêjin. Yanî Tirkiye jî karî bigotana okey em peymaneke bi Tirkiye re deynin, ev herêm dibe herêma wek Herêma Kurdistana Başûr û hîn pêşketîtir. Lê mixabin ew hestê netewî li cem wa tune bû ji ber vê hawî îro re em vegeriyan nuqta sifir. Nuqta sifir wek berî sê salan min got Wê Kurd hege bigên mafê xwe bikên mafê herî kêm ew jî ku zimanê xwe biparêzin an jî dikarin zimanê xwe biaxivin. Belê. Belê wa diyar e ku yanî ew tiştê ku niha behs dikin her du alî aliyên ku di konferansa Qamişlo de hatiye ba hev bûye awayê lêvegerekî çênabe û tu pêşeroja wî jî tune ye, dimîne li ser aliyên ku Kurdistanî bi rastî di rehê siyaseta wan de, di rehê pêdaçûna wan de, di ewkê wan de hestên niştimanî, hestên netewî, hestên milî hebin, ew alî werne bi hev bikaribin ji dervay PYD werne bi hev bikaribin çend pêngava bavêjin bibin wek alîkî bihêz belkî di pêşerojê de ji dervayê ziman jî gelekî tiştê din jî bikaribin bazar bikin bixine ewkê lê wekî din ez bi xwe jî bi vî awayî bi wan re tu ewkekî ku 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 behsa lêvegerê dike ez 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 êdî ew dibim yanî têk diçim ku mimkûn nîne lêveger lêveger ew e ku aliyên Kurdistanî werin ba hev bi peymanekî bi bernameyekî bi programekî derkevin pêş û doza mafê xwe doza mafê gelê Kurdistanê bikin eger tiştekî din tune bi mêvanê me çû belê eger hebe du pirsa dikarî bersiv bidî eger ne em ê xilas kin. Belê bêguman ev dîsa Doktor Muhammed Ciman tiştekî dibêje. Dibe ev şandên leşkerî yê Hesedê wexta dema ku diçûn Şamê ew di warê polîtîk jî bi warê siyasî jî daxivîn. Belê. Dariya Şamê ji ber vî hawî. Tişt bi dest nexistin yanî xwe dikir xwedî her tiştî. Ew xeletek mezin bû. Gelek caran me me digot û heta ne kesê jî ban dikir hewar hûn dirin behsa tiştê siyasî dikin. Hûn meselê eskerî ka çareser bikin û meselê xwe. Em henin yanî wek partiyê siyasî wek tevgera siyasî em karin vê meselê em ê çareser bikin. Lê mixabin wek ku hertim me dibêjim PYD qebûl nake, PYD hevhogerên pkk qebûl nakin kesek şerîkê wa di tiştekî de be. Û heger mana wa dirêj kir li Rojavayê Kurdistanê bi rastî jî tiştek wek meselak netewî wê gelkî bi ser nekeve. Her wekî di jî şer'e dixwaze em Kurd miletek in di hundirê herêma xwe de nin, karin mafê xwe yanî maks zimanê xwe pêk werînin, kes nêzîkî we û zimanê we û çil û bergê we nabû hew ne zêdetir. Baş e kek Mîrza dikare programa xwe bi dawî bîne. Belê bînerên Çarper Medya û hevalên ku li pişt stûdyoyê heta niha ew kême dikişand gelek spasê we dikin. Spas bo têbiniyê we, spas bo pirsên we heta bernameyekî din em zanin dema havînê ye di vî navbenê de futbola Ew jî kete navberê, me hinekî navber da. Em hêvî dikin ku em zûtir bi hev re bin. Heta demekî din, heta bernameyekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvara xweş bi xatirê we. Şev baş.